جاافنەباریە حکوومەتە تورکیای سەدەما دژواربوونا عەردهەژەیە. لە تورکیای بێتر ji 505 بەنداوان لەسەر چەمەنوی وڵاتی هاتنە ئاواکردن و تێدا 605 ملیار مترên کاب ji avê kom dikin. Giranbûna wê dike 608 milyar ton. Tenê li ser çemên Dicle û Firatê 22 bendav hatine avakirin. Ji wan Atatürk û Alîsoyê yên herî mezinin. Pisporên jîolojiyayê dibêjin ku vê giranbûnê hiştiye encamên erdheja 6 Sibatê ew qasî xirab bin. Pisporê jîolojiyayê Joseph Lehdo ji platforma Targetê re dibêje ku bendavên mezin ên li ser çemên Firat, Dicle û çemên Din bandoreke mezin li plêtên tektonîk ên di kembera erdhejî de dike. Li gor Lehdo giranbûna avê di bendavan de dihêle ku dengeya plêtên tektonîk li bin guhê hev bikeve û berî dema xwe bi awayekî lez bilivin. Pisporê jîolojiyayê Balê dikişîne ser bandora avê li erdhejê û dibêje dawerandina avê ji hundirê plêtên tektonîk re dihêle ku erdhej berî dema xwe çêbibin û encamên wê jî gelekî wêranker bin. Lewra erdheja dawiyê wekî yek ji bo belatên herî mezin di dîroka dunyayê de tê binavkirin. Hilweşîna bendavan dêlehiyên mezin bixwerebîne. Tirkiyaya dagirker bi salan e ava çemên Firat û Dicleyê wekî çekekî li dijgelên Sûriya û Iraqê bikartîne û para wan li cem xwe asê dike. Bendavên herî mezin ên li Tirkiyeyê li navenda devera erdhejê ne. Pisporên jîolojiyayê dibêjin ku eger ev bendav hilweşin dê li Tirkiya, Sûriya û Iraqê lehiyên mezin çêbibin û bajaran bidin berxwe. Binêrîna te piştî ewqas belge kî di ber mirina ewqas mirov de berpirsiya re û eger bendav biteqin dê çi bixwerebîne nêrîna xwe bi me re parve bike.